Belê guhdarên Xoş TV li radyoya Selam li ser şepola 94.3. Îro em di nava kampa Dare Şekranê ne yek ji mezintirîna wan kampên ku ji bo xwişk û birayên penaberên Rojava, Kurdên me yên Rojava hatiye dirûstkirin. Bêguman bi giştî van salane em bibêjîn barûdoxê di nava kampan ne baş e sereray vê çendê jî ev nebûye rêgir ku gelek kesên xwedanşiyan li şolên xwe bisekinin. Yek ji wan nimûneyan Mamosta Nûr Şewqî ye. Kesek akadîmî, kesek xwedî kultûrekê dewlemend, nivîskarekê mezin di nava kampê ye bêguman. Jiyana wî jî wek ku rêja zorîne ya penaberên di nava kampa bi zehmetî derbas dibe lê ew berdewam e li gihiştin bi xewnên xwe, armancên xwe. Niha mamosta Nûr Şewqî digel me. Mamosta ji destpêkê em gelek spasiya te dikeyn ji bo vê derfetê. Em derbarey xwendina te dest pê bikeyn bê guman bibêjîn jiyê te belew berew bilindbûn diçe lê tu berdewamî tu dixînî. Beriya du sala dema em digel we axiftîn we behsê xwendina xwe kir hûn berdewam in bi rêya online dixînin. Me pê xweş e bi wê pirsyarê dest pê bikeyn xwendina te gehişt kê derê û merema te ji vê xwendinê çi bû? Berî her tiştî ez gelek spasiya hatina te dikim mamosta Semîr û spasî ji karmendê Radyo Selam re jî. Mesela xwendinê bi xwe li cem me bi rastî êşek. Yanî êşek min temenê wê dayî min, temenê wê wexta ku ez Sûrî bûm min dayî. Ez mehrûm bam ji xwendinê, ne ez tenê. Çi kesê ku ê ku cinsiya Sûrî ji wan hat kişandin, rejîmê ji wan kişand, ew bê xwendin man. Nikarîbûn xwendina xwe yî zanko temam bikin. Ez yek ji kesê ku ez û yanî xort ne em feslê me ji medreseyê Sûrî teva hat ji bo pênc deqeyê rawestanandina ser giyanê xelkê Helebçe. Di 88 89 de em radiwestiyan û heta ana jî Kurdê Sûrî radiwestin ser giyanê wan. Ê li medreseyê bû, ket medreseyê. Wê çaxê rêveberê medreseyê fesla me anî. Ê min nikarîbû ez vegerim jî ji ber ez mektûm bûm, mektûm li qeyd bûm yanî ti nasnameyê min tune bû yanî li Sûrî. Em wilo man, em ji medreseyê derketin mehrûm man le bavê me bêtir şîret bavê min da me. Got ji ber tu Kurd i wilo bi serê te tê. Yan tê ew sîlah, sîlahê xwe tê bavê, çekê xwe tê bavê, qelema te yê, xewnê te ne tê bavê û tê wek her yekî bi û yan wê ew berdana wan ji te re wê bibe hafizek, xurtbûnek, hêzek ku tê pêşkeve û ez zanim ê dikar pêşkeve. Têbînek biçûçik heye û xwehek me heye navê Dîlan Şewqî ye. Ew jî helbestvan e û romannivîs e. Em her di bi hev re di salekê de Bera me dan medreseyê de. Ew gotina bavê min ji me her diyar bû û me rast me dest bi yanî me têkelî bi xwe kir bi xwendinê û nivîsandinê û xwendinê nivîsandinê pertûka yekem me derxist. Em hatin Herêma Kurdistanê min dî derfet pir mezin e ji xwendinê re. Li hinkî yek bi temen jî mezin dibe. Me got yanî dibe ku ez ana bixwînim yan ez nikarim bixwînim. Me şehade nebirî, xwendina xwe temam nekirî. Me got derfet hebe ez ê vegerim Sûrî û xwendina xwe temam bikim. Bi rastî jî ez çûm yanî min sefa niha jî teqdîm kir ji nû de û min bekalorya jî teqdîm kir min stend 2014 15 15 û 16 14 û 15 û 15 û 16 min bekalorya jî stend û ez hatim vir. Min got xewna min bû li Sûrî ez bibim derhênerekî şano. Yan derhênerekî televîzyonê. Ez hatim vir derfet hebû. Min kanîbû bixwenda zankoyê yanî em bêjin peymangehê ê finûn mehed finûn cemîle wek muxricekî mesrehî min bixwenda. Le min dî zarokê dixwînin yanî mindal biçûk di emrê kurê min de ne. Min got bise kulo nave. Carna zarokê me jî xewnê me bi cî tînin. Min zarokê xwe neşixuland wek geleka min dihişt zarokê min bixwînin. Aniha elhamdulillah lawkê min sala siyayê Tabîb Mexberî keçika min di ragihandinê dixwîne zanko nivana û ê dina jî di riya zanko re be le dilê min rehet nebû. Ev mesela korona hat carna tiştine pîs jî rast xweş vedigere. Em giş li mal bûn hecre ev online vebû xwendina onlineê vebû. Bi rastî derfetek li min vebû bê di camia a Havanayê Kolombî. Ku ez bixwînim. Min berê berî wê jî berî wê jî bi demekî me macistêr xelas dibû kiribû di parasaykolojya de di mehedekî peymangehekî taybet de. Me temam kir di zankoya a Havana de. Sal û nîvek bû xwendin min xelas kir elhemdulillah bi îmtiyaz bû û dawî jî şehada doktora fexriyê jî dan me elhemdulillah yanî kêfa min pir hat bi rastî. Ê îcar derdek cem meriye heye mamoste Semîr ino xelk qedrê me digirin le ka ez û navdarên Kurd çima desthilatê min a yanî ew qedra nadin me çavê xwe nagerîn kî heyî kî tune yî. Bi rastî mesela xwendinê li cem min min temam kir wek berî du salê jî me bi hev re me dawistin min temam kir û wek ana min ji te re kerim kir ez giham vê astê ana. Sihet xweş mamosta min jî pir keyfxweş im bo we ji bo serkeftinên we. Mamosta digel xwendina xwe ewa te kirî bi rêya online ez wisa bawer im tu ji nivîsandinê jî berdewam î. Ez ez niha dixwazim bizanim ji demê borî te çi kiriye û derbareyê nivîsandina kitaba tu ji çi rêgehî te çi heye, te çi amade kirdiye û planên te çi ne? Sala çûnî bû hema di meha hefta de min biryarek stand. Mueskerek min ji xwe re çêkir. Min derî li xwe qapat kir ew di hundir dimam, ez di mal dimam. Ji mal? Ha ji mal de dimam. Bi tenê? Tenê. Divê kesek nêzîkî min nebû ez danet ketim kampê jî ille em bêjin ku tiştekî derûrî bî yanî. Ez li nivîsandinê xwe ne vegeriyam ka çi amade yî, çi ne amade yî, min çi temam kirî, min çi temam nekirî, çi zanyarî li vê kêm in. Pênc meh min xelas kir ana neh deh pirtûk amade ne ji çapkirinê re. Yek ji ew pirtûkên herî giring ku ez ana bangek didim diriya Radyo Selam re ji desthilata Kurdistana Iraqê re ku ew divê guhdanê bidin vê pirtûka ku min temam kirî 14 sal ez ser şixulî me bi navê erebî bi navê Meraye Munkesire Mirêkên Şikestî. Ser çi diaxive? Ser dîroka şanoya kurdî ku ez bi dîkoment û bi belgeh dibêjim şanoya kurdî heye ji 3500 salî de ji dema Împeratoriya Mîtanî hat veguhestin Împeratoriya Mîdî û dawî heta çi desthilatên kurda çêbû heta dema îro em tê de ne. Fe ev pirtûk gelek giring e. Pirtûkê din a jî giring in leveya bêtir. Weko arşîfek bêjîn, arşîfek diselmîne ku Beriya zêdetir ji 3000 salan şanoya kurdî hebû. Aha. Ev bêtir ew çî li cem me. Ez ne pisporê tarîxî me yan ê dîrokê me. Le min çi kir? Min wek bingehek danî. Bingehek ji pisporê kurd re ku ser wê bişixulin û vê pirtûkê ava bikin bikin feretir bikin. Alî ne din li ser bişixulin kar ne bikin bê ku em ji xelkê re xwanê bikin em ne kêmî xelkê ne wek kurd 56 milyon in bê. Dîrokek me heye, dîroka me jî ne yê îro doyê na dîrokekî pir dûr û kûr e. Ji 3000 sal wek ku em bêjin Yûnan digotin şanoyê me hene di mebeda de bû, Fer'onî digot di mebeda de bû, ê me jî wek Kurd di dema Mîtaniya û Mîdiya de bê mebedê me jî hebûn, îlahê me jî hebûn, îbadatê me jî wê çaxê hebû. Ê me jî şanoyê me di wa mebeda de çêdibûn bi rengekî la hinek lêkolîn jê lazim e bi rengekî feretir. Mamosta maşallah baraneka gelek xweş jî dibare em li wek kurdî dibêjin ji çilê zivistanê ne baraneka gelek xweş jî dibare. Mamosta ez dixwazim bizanim pertûkên we evên niha amade ne ji bo çapkirinê zêdetir çi babetên we amaje bi deh kitêban kirin ku gelek zor e zêdetir babetên wan eger tu bi kurdî bibêjî behsa çi dike ev kitêbe? Çar kom çîrok hene, çar mecmueyê çîroka hene, çar roman hene û di şano hene. Her çar ez wek penaber me qonaxê penaberiyê dîkoment kirî. Yani ana ev kitabana tiştê min xelas kir çi çîrok, çi roman, çi şano piştî ne ji bo anayê. Ji bo 20 sal, 30 sal, 40 sal, 50, 100 sal heta wê demê em namînin. Le ez erkêm wek nivîskar divê ez vê qonaxa penaberiyê dîkoment bikim. Me ev deh kitab pirtûkê min çêkirin, me dîkoment kir. Qonaxa penaberiya Kurdê Rojavayê Sûrî me dîkoment kirî, dirê çîroka re û şano re û romanê re. Wek babetê çapkirin mamosta aya hîç peywendiyê te digel dezgehê çapê hene, tu yê çi bikey, kengî ev kitabe wê werin çapkirin? Wala mamoste Semîr ev xwe êşek li cem me. Ji ber ev bû deh sal el vir im, min ew dezgehê çapkirinê li Kurdistanê min nedî. Yani ê Kurd ha, dezgeha Aras hebû rawestiyayê. Jê pê ve min tiştek din nedî. Le tiştek dijî li beramberî vê heye. Ana wek kitabê ev pirtûka a min ji ser qal kir Mirêkên Şikestî ê dîrokî. 14 sal ez ser min xebat kirî. Ez ê werim îcar ez ê bişînim Xelîc ya bişînim Îranê ya Tirkî ya Sûriyeyê ji bo ez çap bikim bi hezarê dolar emkanatên min wek laci tune ye. Ev pirtûk Desthilatekî kurdî divê çap bike. Ev yek. Ji aliyek di dibê ew roman, tiştê ku min nivîsandî, çîrok, şano, dîsa divê alîkarî çêbibe. Ne min tenê re, min û gelek nivîskaran re ku desthilatek wek desthilata Herêma Kurdistanê divê piştgiriyê bidin me biê û ev encamê me ne yanî encamê me ne bi rastî çap bikin. Îmkanatên min tune jî çapkirinê re. Yanî heta 10 salê di jî wilo bimîne bi rastî ez nikarim. Min nivîsandî û li cem min mal. Ew zêdeyê ve tune li cem min. Wek dirûstkirina peywendiyan digel aliyên çapî aya hewlên te yên taybet hebûne yanî ji ew dezgehên çapî ew ên li Herêma Kurdistanê hene tu çi bûye cem wana yan jî heya niha te jî hewl nedaye bi xwe şexsî? Na na min hewldan dayê ez çûm Wezareta Rewşenbîrî û Lawan Wê dema ku ez çûm yekê gomûçe tune yê, tiştê ku çap jî dibin tabi'ê festîvala yê wek Festîvala Şanoyê a Cîhanî a Hewlêrê ew in. Çapxaneyê ne min got dest yani çapxaneyê ê Aras hebû ew jî rawestiyayê. Çapxane hene metbaa. Ew metbaa li dor qeleyê hene. Ew ne weya yê mebesta min. Ez dixwazim darneşir. Wexta dibi darneşir ev kitab derin me'reda. Me'redê cîhanî. Yanî kitabê Kurda Encamê Kurda di warê tore û di warê dîrokê di warê çandê dibê digê me'redê ê pirtûka ê cîhanî çê dibe li vir li wir kîja dewletê bi çê bibe. Le wexta ku di warê metbeayê de be metbea ez ji xwe re tebî dikim ez jî karim li mal tebî bikim. Ji xwe re cîhazekî Canon bikirim ez kam çêkim ha. Ew. Belê mamosta Nûr Şewqî nivîskar û kesekê ekadîmî ku li nava kampa Dareşekranê xizmeta nivîsandina dîrokê û babetên din diketin. Bi hêviya wê çendeyîne ji dahatûyeka nizîk em bibihîzîn ku kitêbê we jî çap bûne. Mamosta gelek spas bo vê derfetê. Ez jî gelek spas dikim. Dixwazim dawiyê de ez bêjim ev şehada doktora a min bir a Fexrî ji min diyarî hat. Min çi pirtûkên min nivîsandî ez diyarî dikim ji miletê Kurd re û bi taybet ji Rojava re û taybetî taybet ji bajarê min Serê Kaniyê re ku ana hatî dagirkirin. Ez ji miletê xwe yê belawela re ez dişînim û diyarî dikim. Spas ji we re mamoste Semîr, spas ji karmendê Radyo Selam re.